في جراحات. گریه بۆ درستە؟ ئەوی دووارە بێرە مازە. Sanki komedi oldu. Demek o da ki beyon. موزەخانە ئەلوژن یەکەم موزەخانە لە عێراقێ، دووەم موزەخانە لە شەرق الأوسط یان نهەیە وەک مؤسس لە جیهان هەمیە. ئەف موزەخانە تەبعی لای هەردووک مهندسی دووک هاتیە دروست کردن، کاک ڕێبەر و کاک ئومێدن. ئەوە موزەخانە لە 15 مانگ دو یا هاتیە دروست کردن. ئەف موزەخانە بینێ موزەخانە ئەلوژن تشتێ هەمیە ئەلوژنە، تشتێت تەعلیمینە، تشتێت خطعة بصرينە، تشتێت تەرفیهینە. ئەف موزەخانە موزەخانە ئەلوژن تقریبا 6 تا 7 پارچە پێک تێتن. طبعی جهی سەر بلنجی و دەستخۆشیە بوومە دو مهندسی دهوکێ ئەف موزەخانە مە چگیرێ ڕاستی شتێکی gelekê balkêş gelekê can ê çêkirê. Wextê xelkê me tête êre barabtir gelek hejî dikin yani dibêjin tiştekê nû ye li dihokê hatiye çêkirin. Ev موزەخانە jî ne pendê ve girê daye mesela biçûk e yaxun anekî mezin ve girê daye me biçûk grûp nîne yê xas biçûk têt mezin têt pîremêr têtin hemî am hejî dikin. Armanca me serekî ji vê re pê ew e xelkê me dûr kevîtin her met'am yan kafî ev rûtîniye derkevîtin bêde tiştekî yani tiştekî nû bînîtin dihokê da. û li hanê geştyarî eger temaşa kin anku seh kenê xelkê me ekî fayde gelê lê bînî xas bajêrê dihokê. Çünkü Misl bigirel, Bagdad bigirel, Dewrûberê bigirel, Dewrûberê Dihokê bigirel, Erbilê bigirel, Hewlêrê bigirel, yani hemû ciyo dêne vêre. Tabiî vê koronayê, wextê destpêka koronayê, berî koronayê teqrîben 15 10 roja ku me vekir, xelkekî êkcar zor tot. Piştî koronayê tesîra xwe kir, bas wê tesîrî ne ku em bînê gelek tesîra xwe kir. Amete nek tenê projeyê me girtin, hemî projeyê girtin vê koronayê بصراحة. بس po her tên xelkê me, bas wek pêwîst ew pêşbînî me bû dikir netot. و em mizgîniyekê dinya xelkê xwe yê Hewlêrê jî yani bi zûtirîn wext inşallah di eyn muzexane ku modern vi şêwey li Hewlêrê jî te vekir inşallah. Sehkê bû nimûne me AI û me BCI tu kê dibîney balkêştir an ku master an ku dirêjtir pêş çavê te. Ev dirêj e mane. Eger em qiyas keyn sehkeynê. Me du tabkê te. Ev pêş çavê te kîş master e. Ev master e mane. Eger te vê qiyas key. Ji kena bas kenê de dernakevê muşkile ew e. Destpêkê min îşaret pê kirê ev proje layê her duy mühendisê xelkî Dihokê de dirust kirin, kok Rêber û kok Umêd bûn. Wekî dibêjin ev her duy mühendisa fikra wan bû hemî tiştê vêre. Cisrekeke reng û dît bîtin ew cisrê dibinê cisrê êdî. Teqrîben şeş mong ev me her duy mühendise pê ve bûn xîbra wan û dîvçûna wan kirê û hemî we bi xwe ya çêkirê. Bijan destxweşî li wan her du mühendisa dikin. Em hêvîdarên gencê me yên nûke jî hemî bû nimûne kafiyê bigire, met'emê bigire, teksiyê bigire, hizir van tişta da bikin. Mesela yê modern, tiştê can, tiştê balkêş. Ev muzexane tiştê xede basariyê tê de, tiştê terfîhiyê tê de, tiştê te'lîmiyê tê de, tiştê fikiriyê tê de, tiştê hizirkirina mêşkê mirovê tê de, tişt hinê tê de, di çawa mesela çavê xwe sehke û di çawa mêşkê xwe gel diye şolê. Yani bi hemû tişta ve girê daye. Hind fêrkirine, hind huner e jî. û hind wekî dibêjin xweşiyeke jî mirov bînîtin. Bara bi wextê xelkî tête vêre, wextê em pisyar lê dikin, bêjî rastî yani cihê destxweşiye li Dihokê û bajarê me ev tişta hatiye vekirin yani tiştekî mesela gelekî ciwan hem lanê hunerî hem lanê qet'î hem lanê mêşkî hem lanê fikrî yani hemû tişt li mirov dide şolê. Eger em seh kêne vê muzexanê layanê aborî ji ve bo xelkê Duhokê gelek baş e. Teqrîben çend şexsek vêre çend kesek me deşûlê. Bo nimûne sê kes in bes murşid in. Ev sê kes bine rênîşander wextê geştyarê me têt wextê xelk têtin bo dibêjin ka eve çawa çêbûye eve çawa çênebûye xirê bo dibêjîtin diristî hemiyê şê digel da. Eger layanê derûnî em seh keyne vê muzexanê wextê xelkê me têtin derûnê wan û mêşkê wan gelek aram bîtin. Çunke tiştekî nû dibînîtin, tiştekî xweş dibînîtin û ji şer herandî re mêşkê xwe jî dide şolê. Yanî derûniyan aramiyekê dide mêşkê we û mirtah dibîtin û xweşekê ji de tê û bextewerî jî dibîtin. Wextê meselen çîte derê derdikevîtin, mirşidê me pisyarê lê dike dibêjîtin te ev muzexane çawa dît ya çawa bû. Yanî gelek dilxweş dibîtin, gelek bextewer bîtin, bîte xwedan serpêhatiyeke cuda. Serahet. Tebîî ev muzexane me li ber e hîç ta zêde keyn ji bilî Hewlêrê, Silêmaniyê ji vekeyn û dewrûberê meselen Bexda ji bigire, li Mîsil bigire hemî wekalet înşallah bidîne ve û vê muzexaneyê jî teqrîben çar manga ta pênc manga em texîr ke hindek beşê tu wê hindek parçê tu wê. Serê xwe bilind ke çek. Mane kire xêr tişt. Vije tu carê negirî eske ez ê mirov kurt ket ev bû nimûne mirov zeîf diketin. Ez ku wekî geştyareka nî hatime vêrê û ku cihekî nimûne ye li vêrê û êkem car tiştekî wisa li bajarê Kurdistanê vedibît bi rastî gelekî xweş e û tiştekî gelek can û nimûne min dît û wekî dibêjin yanî êkem car tiştekî wisa li bajarê Iraqê jî xwe çêdibît. Bi ca min jî gelek tiştê nî dîtin û cêwaz in, gelek can in. Gelek cêwazî hene çunke ev êkem car tiştekî wisa dibî. Çunke wekî em zanîn gelek kafêhat û metam hemî wekî êk in û hemî li erd hemî erda wekî êk in. Bes ku tiştekî wisa û yê nimûne êkem car e li bajêrê Kurdistanê çêdibît û bo min ji xwe re xweştir jî ev wekî henê dibînin Cisir Cisirê Îdî û Xurfa Bilmeğlub bilekis dibêjinê. Ew ji xwe re xweştir ne û serkeftiyê bo dixwazim û înşellah herdem serkeftî bim vî karî de. Rastî ewil car ez bînim ku dihokê tiştekî wesayê çêkirî û ez hatim men dehoş bû ku tiştê wesayê canê dihokê de hene yanî nizanim Ku cihê dî jî bo dewletê dî hene ev e adî ne bes bo Duhokê gelek yanî mendehoş bûn ku li vêrê hene û gelek tiştê can in û rastî yanî bo mêşkê jî yê zaroka heke bîne vêrê dê tişta tê gehin çêtir e ji ku sekine nivêsîna kitêba wan tişta yanî bo ber xwe bînin yanî di waqeê me de bînin bo baştir e zaroka wana jî û rastî gelek cihekê xweş e jî. Yê cuda ye bo cihê dî. Rastî ew xurfêt meqlûb matbex û ya dî ew gelek cav bûn û tiştekê yanî can e yanî bo dihokê. Rastî ew xurfe tiştekekê diheynê diwesa ew gelek cav bûn û me tê de girtin ez tê negeştim ewlî ka ko çawa ye bes piştî bi girt û bi sekretasira ji nûka diyar bû ka çawa ye û can in gelek yanî bo vêrê û yanî hema gel xir yanî xir vêrê xirê ya can e. Diyar e ku ev cihekî can e û destxweşiyê bo muhendisê vêrê çêkirî û ku biçine cihekî dî jî û dihok yanî tiştê di wesayê can çêke.